Erdheja şeşê Sibata 2023 an gelek çîrokên xembar û bi êş li pey xwe hiştine. Nişteciyên resen ên bajarokê Cindrêsê ku xwedî mal û war bûn anha li derdora kavilên malên wêranbûyî li ber seqem û sermayê mane û çadirek jî bi dest wan nakeve ku tê de bi cih bibin. Der bi der bûyeke bajarokê Cindrêsê ku lingê wê şikestiye, mala wê maye dawiya otomobîlekê. Molê min xiro bîyo. Heft piçik min mirine. Heft. Wez yo vol cotê me. Ez kûti me. Ez kûti me. Ez kûti me. Heft. Di mol min çûne. El cor û cotê me o diye. Bi mexselê kopê xwe rakibûn dî. Ti deralê rûnim tune. Te holê me diye. Ew kesên ji erdhejê rizgar bûn, nikarîbûn ji encamên wê yên ziyandar rizgar bibin, lewra hinekan ji wan bêhtir ji kesûkarekî xoşewîst ji dest daye. Ne çadir, ne der, sibê heta êvarê em ê hana ne. Halê me hana ye. Kes yardimê we dike, der dike. Çiqa yardimê tê, ne tê haretê. Û nixweş bin, xakê me mir û zavî me, layê xaltikê min e û layê xakê min, yanî evna ber dirî min pir biha bî. Ke jerkî zînzal çêbîye ji te halê me ev e. Em êvarê li ber êrine heta sibê. Em ê sibê herin hundir, êvarê jî em ê werin li vir rûnin. Ez û dêka xwe em negihîştinê. Ji hin malbatan tenê kesek li jiyanê maye. Bavkî min û dêka min û birkî min bin Ehmed Dîbê. Tenê sax filit. Elhamdulillah.